Xuleke ragihandinê li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê hat lidarxistin ku tê de hejmarek endamên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava ji gelek bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê amade bûn. Ofîsa Ragihandinê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye xulek di warê ragihandinê de li bajarê Qamişlo pêşkêş kir. Endamên Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratîk Kurdistan Rojava ku di wê xulê de beşdar bûn, dilxweşiya xwe ji bo lidarxistina van corên xulan dan diyarkirin, nexasim di vê rewşa ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe. Hatin bê perwerda ya ragihandinê me ji ber ku ragihandin di vê demê de gelekî giring e û em me ser gelek beşa me rekizandin ji me re wek tehrîr el xeber û û el meqalê û teqrîr teqrîr sehefî. Di wê xulê de rînimayên bingehîn yên ragihandinê û karê ragihandinê ku hefteyekê ew xul dirêj kir, hatin şûrovekirin. Ji mir gelkî yanî dan xuya kir ino bê çawa gotî bê xubara bine şîrînê ser meqalata tehrîr xeber sehafê min gelek gelkî fêde gelkî me jê kir. Li Rojavayê Kurdistanê bi dehan rojnamevan û çalakvanên ku di warê ragihandinê de kar dikin, rastî girtin û îşkenceyê û revandinê ji aliyê çekdarên PYD ve hatine. Her wiha her ragihandina ne bi ser PYD ve be û dijatiya wê bike, qedexekiriye ji aliyê PYD ve û ji bo wê yekê ragihandin li Rojavayê Kurdistanê gelek aloz e û rastî gefê ji aliyê PYD ve berdewam tê.